Lo sekê ji meşrûbê jî vedixê, cixirê jî vedixê, heyşê vedixê, tiştikî gamolxê dikê, me îhtîramê giyo ro taban. Ê pir, ez pir ko nos dikim, ala sos îslam ne bes giyo non e. Îslamo, nîvî îslamo meslehet, îslam dîn meslehet birî, heva yek. Ê dudiyê nîvî kirmanco fatîhê bes ser li miyê dixwînin. Ez yek ji wana me yanî. Ne bes wanokî. Ne bes wanokî. Hiro meşrûbê vedixin. Heşîşê dikin. Hiro li miyê nakin. Çi bes çi ino em di çûçik de em di çûçik de wek şîr dane me. Te zanî çû. Emana îşî ne. Bes erê. Ê min ez bi ti diyanetê jî îtîraf nakim. Ne bi cenetê û ne bi arê û ne bi filanê. Ez zanîm xwedîkî min heye, dilekî te pak heye. Bes. Nuka te ser Fatîhê dan kir, bes axokê te ser Fatîhê dan kir. Wê Fatîhê çi dikin? Ser miriya de dixwînin. Okey? Ser miriya de dixwînin. Dixwînin. Ser zewicliqê de jî dixwînin. Ev çi ye? Tu tu vê ser miriya de dixwînê. Te xêr ser di te kê bizewicin de te dixwînê. Ev çi tel aqil? Mêrek yekê bimre yekê bizewicî. Yani tu ke va dizewicînê, tu nadikujê, nemirin. Yani ê min ê min qenaetî min nîka î îslam dikin te zanî çû nîvî gende li wela nakevê ne serî însên û ne diqofî însên. Yanî çi gemarliqe heye dikin bi îhtîramî cimetê re giya re te zanî çû hinek hene erê li wî nakin der nakin bes dilî xwe pak e cara zirarê bi kesekî nekirî te zanî. Yanî evî ê lê wî dikin û der dikin ber'eksê tiştî wana î dikin î î meşrûbê vedixin okê. Erê. Bes em çi ortox ser nifîsê ya ji wî ji kirine diyanetî te çi ye wele misliman e. Te zanî. Mayket xwe bigire nî dertê. Û ne bes ez yanî milet gî wano bîye xelas çû dibe îslam ya zimî ji dibe era sos dînê îslamî ye ema seke mislimane di Tirkiyê mislimane di Efrîn evdî nekî mumînî naxwe ne esas birakî ev ne. Erê, erê, erê. Nekî çavî xwe dibîne çi dibe çi nabe em nakevin siyasê bes bi xwe dîn jî bîyê wano bîyê meslehe bîyê siyasê bîyê gitiş. Gilene bi xwe berê çi dikirin? Berê dîn çê dikirin. Manê sulta ser xelkê bibin û xelkê ji xwe re bişoxilînin. Nika çi dikin? Nika hizba çê dikin, grûpa çê dikin. Bes manê çi? Sulta ser xelkê bibin û ji xwe re gêndiya îstîxdam bikin. Bes. Hero hero dilî te pak be, tu bi xwedanî xwe re rind be, tu bi xişkî xwe re rind be, tu bi dêk bavkî xwe re rind be, tu îşî rind bikê, xelk bibî çi merî ye, bi hezûr dînî dikê. Te zanî. Dîn tune ji em Xwedê. Ema em ser Mesîh dem dikin. Mesîh hat hat heqê gunehê milet da. Xwe kir qurban ji ber milet ve ew jî gî bi Xwedê. Xwedê gên di wanokî kir. Kir qurban ji ber gî ve. Emrî me emrî me 35 sal ye cara me tiştekî Mesîh nedît. Ez pir vê re îşîm li Helebê lê li Libnanê bê lê li Almanya bê li ku derê bîye. Te zanî çû. Bes xwe di Erebê de pir e. Xelas her kes şivanekî xwe heye yani. Erê tiş tiş fariq an tişt mesela bibî tişt bi diyanetê tişt tişt exlaq e tenekê giyo bişemlînê bes yanî tiştî rind tune ye. Xêr ez kê va îbadet kirim serî xwe bi vî re bişim dilî xwe pak bê îşê xwe ser kim xelas biçû. Her kes tê munaqede dike û îslam û Muhammed û dere kî bîye kî bîye kesî bi çavî xwe tiştek nediye. Kitab ev kitaba kî yazmîş kirî te zanî kijan kitaba bîye. Kijan diyaneto bîye heva xelas tûlme milet bi şûrbê çû ve xor wano ye. Ket mêjî gende îqnaa dibe hizb jî wano ye dewlet jî wano ye çi bîye nîka her yek dewletê xwe hez dike xêre yanî îkrayî xwe li dewletê din naye îno wano îjbar kirine. Pîşê wano deng kirine pîşê wano kirine. Ev diyano jî we bîye. Bes dîn însanî be ji vê diyaneto gî çêtirtir e. Bes hev pirsê min e. Îlgî derdikevin derdikin erê ê lo sekê ji meşrûbê jî vedixê, cixirê jî vedixê, heyşê vedixê, tiştikî gamolxê dikê, me îhtîramê giyo ro taban. Ê pir ez pir ko nos dikim ala sos îslam ne bes giyo non e. Te çi te çi diyanetê fehm kirî? Îze tikê ser dînî xwe ne meşi dibiya misliman me. Tu darê li biyê dikê piştî wê darê cixirê heşîşê vedixê. Ma dibî ne heram e bes meşrûb heram e. Cevgê de wano ye. Xelas wano qenaetê xwe ye. Ha kil hal her kes şivanekî xwe heye û şivanî gende gende qiyade dike. Mesela gî işte gî meslehet e û her kes gorî gorî xwe yeke bikişînê. Te zanî hewek dibî hewa. Heft salî nazewcînê qîzî xwe, xakî xwe 14 salî nazewcînê. Ev gîşoş e. Heta 18 jî heram e. Te zanî çû. Yanî ke însanliqe ne ke dîn, dîn berde. Hero însan mezin dibe, wa'î dibe, tiştî şoş dibîne şoş e. Ne doğru ye. Ekul ha silav ke, aş xwe ben û Xwedê bi te re be. Saeta te xweş, saeta te xweş. Bes mudaxîne.